Pirseke gelek sade heye. Komîsyona Aştî, Biratî, Wekhevî, Demokrasiyê boçî rêk neda dayikên Kurd bi Kurdî biaxivin? Pa ne navê hewe Komîsyona Aştî, Biratî, Wekhevî û Demokrasiyê ye? Hûn bo kîjan demokrasiyê hatine damezrandin? Armanca hewe çi ye? Van pirsan dê ji hêjayê Sînan Çîftyurek, Parlamenterê dem Partiyê ji Amedê bipirsim. Hêjayê Sînan, 51 endamên komîsyonê hene. Di nav wan de ên demê hene. Boçî nahêlin dayikên Kurd bi Kurdî di nava kombûna komîsyonê de biaxivin? Yanî sedem çi ye? Eger çi ye bi rastî? Gelek spas dikim mala ve. Ji hemû temaşevanan re silav û rêz. Em Urfalî dibêjin gerek em bi esahten biaxivin. Esahten bi erebî ye hûn dizanin ne wisa? Erê dizanim. Êca wiha biaxivin. Esahten axiftina esahten çi ye? Yekem ev e, ew komîsyona ji bo çareserkirina mesela Kurd nehatin avakirin. Ji bo ku encamên mesela ji bo ku encamên mesela Kurd li holê rakin, ji bo ku pkk çek berde, ji ez ê niha ser biskim wek qanûna ke ew em bê muwaqet derxin. Yanî em ger siyaseta Kurd, gelê Kurd hêviyê neke ki di vê komîsyonê li ser çareserkirina mesela Kurd a nan-Kurdistanê biskine. Zatî ji bo ku komîsyon li ser mesela Kurd, Kurdistan neskine, di serî de hetanî îro komîsyon li hêla dewletê ve, li hêva wek em didim Îtîfaqa Cumhur ve tê dîzaynkirin, wek eyar didinê, dibêjin ya. Hûn dizanin serî de Wezîrê Karê Derve, paşê Wezîrê Parastinê û bi Wazîrê Parastinê û bi Serokê MITê ve Hursê bi hev re çûn wek komîsyonê re axifîn, komîsyonê guh da ser wana. Ew çi bû, çi wate bû? Yanê dewletê wek em bên dîzayn da komîsyonê. Çerçeva wî diyar kir. Aman ha, sînorê we va ye, sînorê xwe baş bizanin. Ê temam wê çaxê çima navê wê ev e? Yanî çima navê wê Komîsyona Aştî Wekhevî Biratî û Demokrasiyê ye? Wê çaxê navê xwe temam bi deqekê ji kerema xwe. Wê çavê navê xwe kiriba Komîsyona Nehêlana Terorê. Rast e. Zatî zatî demokrasî wek em bên hevgirtina netewî û biratî çi ye? Hundirê wî tu lê dinirî. Em bên îtîfaqa yekîtiya hevgirtina netewî an biratî an demokrasî te lê dinirî hemû li hêla siyaseta em bên Tirkiyê ve dibêjin kî demokrasî demokrasiya em bêjin kî teror tê de tune be tenê îtîfaqa netewî ji bo miletê Kurd ji bo şey miletê Tirk ji bo dewleta Tirk em bên biratî biratî zaten hemû gel hemû pêk gel gelê kêm netewî hemû gişî Tirk ew e yan nav ew e. Tamam. Hûn dizanin ke ya duemîn çi bû? Serokê şey cîgirê serokê MHP'ê Fetî Yildiz berê vê hefteyekê peyamek da. Wî zî yanê ji komîsyonê re wek hişyar kir. Ew ê serdan ser guh bidin ser em bên dayikê aştî serokê Baroyan çi got? Gotin xeta me yê sor ev e qalê destûra bingehê ê sisê ê çarem çar û ya girîng çelo duemîn şêşt û şeşemîn. Çelo duemîn çi bû? Çelo duemîn dibêje ke di dervayê zimanê tirkî qet bi zimanekî perwerdeyê li Tirkiyê kar nê. Ya 66 hûn dizanin çi ye? Hêja Sînan Çîftyurek, ka bise ji kerema xwe ez tiştekî bêjim. Madem kî tu parlamenterekî dem Partiyê tu tê dibêjî ev komîsyon ji bo pirsa Kurd tiştekî nake, çima demê xwest ev komîsyon bihête avakirin? Çima endamên demê di vê komîsyonê de ne? Yanî hûn çima zelal nînin bi xelkî re? Ji kerema xwe rastiyê hûn çima nabêjin xelkî? Gelek spas dikim mala ve. Ez li Partiya Komûnîstî Kurdistan im, ne dem Partî, ne di endamê dem Partiyê me. Ama li vê derê, ama li vê derê postê te yê fermî parlamenterê dem Partiyê ye. Ji Amedê. Rast e. Ê? Rast e. Rast e lê parlamenterê dem Partiyê yî. Lê lê ev bi navê dem Partiyê naaxivin. Ew pirsa herî zêde ki li dem Partiyê bê pirskirin. Ez vayî bêjim. Dem Partî siyaseta wê ev e, yanê ew pêvajoya bira li raya giştî re nê parvekirin ki dem Partiyê xirab kiriye. Ji bo wê qanetên me wek heta dawiyê dixwazin bişopînin, ew nazî nerazî nin. Ew nazî dizanekin di hundirê vê komîsyonê de, vê pêvajoyê de tiştek tune ye. Lê daxwaz û armanc dikin ki raya giştî re, raya Tirkiyê re, raya gelê Kurd re bêjin ki ew me xirab nekiriye. Ew komîsyon wan wan Tamam, min fam kir. Wê çaxê, wê çaxê dema ku dem jî dizane ev komîsyon tiştekî ji bo pirsa Kurd, ji bo mafên huneriyên Kurdan nake, nahêle dayikên Kurd bi Kurdî di komîsyonê de baxivin. Çima nayê? Çima nayê meydanê biaxive û bêje silav li hewa bin Kurdîno, ev komîsyon tiştekê ji bo Kurdan nake, yek, du, sê heta dehê. Çima nabêje? Lê ji bo ku dayika aştiyê bi Kurdî axifî hate qutkirin ku axiftina wê, dem Partiyê bertekê xwe anî ziman. Gelê Kurd gişkî, siyasetmedarê Kurd gişkî anî ziman. Lê min serî de gotiye, ewna daxwaz dikin ki ew komîsyonê ki ram îro raya giştî ra em bên wek divên ya giliyê bikin ki car cara dikin zaten divê komîsyon gerek vayî bike, vayî bike di pêvajoya komîsyonê de va tine ew tine. Lê seranser derkevin qada komîsyonê raya giştî ra wek em bên ewî bikin, rexne bikin. Vê çaxê armanca wan ev bû ku di komîsyonê heta dawî em xirab nekin, xirab bû sebê hêla me de xirab nabe, ew siyasete nage bi armanca xwe yek. Di dî ew pirse gerek li Dem Partiyê bê pirskirin. Ez dixwazim vayê bêjim. Tiştê girîng bêjim. Baş e. Tiştê bêjim girîng bêjim. Çi ew? Dewletê biryar standiye. Dewletê biryar standiye dibê çi? Du zî îro zî. 2013 zî wir bû, wir bû. Îsa zî îca zî wisa ye. Qet hevoka Kurd hevoka Kurd an Kurdistan ê nekeve mifredata fermiyeta ya dewletê. Va biryara wan e. Ji bo wê diyar e ki komîsyon bi qanûn nehate avakirin, bi tenê bi kêfiyeta bi biryara Serok Meclîs hate avakirin. Em bêjin niha dixwazin duhunî duhunî peyameke girîng ya şêwirmendê herî bilind ê Serokkomar ra giştî re parve kir, divê ki em qanûneke muwaqetê derkeve. Ew tenê ji bo ki pkk çek berda, teror li holê rabû. Eger çek berda, daketin jêr zaten ew qanûne zî heta wê demê ew ê li holê rabe. Yanê qet tiştekî li holê nahêlin. Hêjayê Sînan, aniha ez ê vê pirsa xwe wekî kurdekê ji te bikim. Hema ji kerema xwe wekî kurdekê bersivan bide. Êdî min destê xwe şişt tu ser navê dem Partiyê naaxivî. Lema wekî kurdekê, wekî kurdekê tamam. Wekî kurdekê. Serçava, serçava, Çavê te xweş bin. Erdogan derket, got em ê kurd û tirk û ereb bi hev re vî welatî ji nû ve ava bikin. Em ê biratiya gela çêkin. Wê ev welat ji bo her kesê xweş be, avedan be. Wê teror nemîne, em ê vî welatî bi amanet teslîmî nifşê nû bikin. Ê, gava ku vî welatî zimanê kurdî tê de qedexe be. Gava ku netewa kurd ke netewe tê de bi vebe. Baş e, zimanê kurdî ne fermî be, mafên huneriyên kurdan dan pê nehête dan. Wê çaxê kîjan welatê bi hev re û wekhevî û biratiyê Erdogan qal dike? Kî kê dixapîne? Hûn çima gel dixapînin? Yanî ev e pirs. Rast e, gelek spas e, ew xapandinake mezin e, gel zî, siyasetmedera kurd zî bi wê bawer nake. Ew, ew wek em bên pêvajoya Malazgirtê nine. Ew pêvajo, ew gotina ki diwên ya senteza Îslam û Turk. Gelê Kurd ew li her çar parçe, her sê parça, herî zêde li Kurdistana Bakur jî şikest, şikastin. Yanê li Erebê gelê Ereb re dixwaz dikin a ew em bên îtîfaqê pêk bînin. 22 dewletê gelê Ereb heye hûn dizanin dixwazin Filistîn jî boya dewleta serbixwe. Lê bona Kurda çi dibêje? Bûna Kurda û hebûna miletê Kurd di destûrê de qebûl nake, berda wê li dervayê sînor em bêjin statûya gelê Kurd qebûl nake, îlam dê bile holê rawe. Ji bo wê ew xewnek e, xewnek e û em bêjin bingeha wî zî vala ye. Êdî gelê Kurd pêvajoya em bên ya duençî ya Malazgirtê îro pêk nayê û îslama duên yan senteza îslam û turk gelê kurd pê bawer nake. Gelê kurd dibêje ki eger em bi rayê hev dinin tu ji bo Qibrisê ne wisa 13 hezar gelê Turk heye baş e eger gelê kurd dixwaze dewleta xwe serbixwe ava bike bira bike lê tu bû 5 milyon gelê kurd çima hebûna wî qebûl nakî bi fermî çima du statuyê wan hene tu dixwazî wana rolê rakî. Qet duê ya ew ya wî tune hemberiya wî tune. Tamam, hêjayê Sînan Çîftyurek. Ka ez çi bêjim dawiyê postê te? Ez ez bêjim parlamenterê Dem Partiyan tiştekê din bêjim. Tu her hebî gelek spas. Gelek spas dikim. Ez paşê tiştekî dibêjim eger em derfet heye. Yanê em dewlet ser vay diskiniye, çerçevê diyar kiriye, dibêje ki em ser encamê mesela Kurd diskinin. Çi newna? Ez dirêj nekim. Berdana Öcalan wek em bêjin berdana qadroyê siyasetê doza Kobaniyê û em bên di Duençeyan ê wek digotina faîlê meçhûl vana derxin holê wek qayûman li şinda bigirin. Ê baş e bira vana rakin zaten. Ewna zaten bê bê hewqûqî û ewna rabin pirsgirêka Kurd çareser nabe. Öcalan bê berdan çareser nabe. Demirtaş bê berdan çareser nabe. Mesela Kurd ode lê bila ewna rokê pêş de bên berdan. Tamam. Hêjayê Sînan Çîftyurek, Parlamenterê dem Partiyê ji Amedê. Tu her hevî. Serçavê min.